Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjam di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Em dersê ji ji Edebul Mufred dikin kitêba Îmamê Buxarî. Babu er-reculu yuhibbu qewmen ve lemma yelheq bihim. Mewzûa ku însan hij ji mesela hinek insana dike ama tiştê ku ew dikin hê xwe negihandiye wê seviya ku ew jî tiştê ku dikin bike. Ev ya mesele tişkî çawa ye? An Ebi Zerr ji Ebu Zer hatiye rivayet kirin qultu ya Resulallah er-raculu yuhibbul qewme ve la yestati'u en yelhaqa bi amelihim. Vêm ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pirsî jêr go ya Resulullah mesela hinek insan hij hinek insana dikin. Yani meriv hij hinek mesela insana dike ama ew emelê ku ew ji Xwedê re dikin, ew taqwa, ew salahet, ew emelê qenc meriv wek wan nikare bike. Yani ev ev ya yani faydekî vê yekê ji meriv re heye tune ye. Yani hijêkirina meriv ji hinek insanê qenc re ku meriv hij wa bike ama ew emelê ku ew dikin meriv wek wan nikare bike. Fayda wê ji meriv re heye tune ye. Qale ente ya Eba Zerrin ma'a men ehbebte. Bê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha ji min re cewab da. Got ey Ebu Zer, tu hiş kî bikî tê bûyî re bî. Yanî insan meyla qelbê wî, hişêkirina dilê wî li ser qenca be wê roja qiyametê Xwedê wî bi qenca re hişir ke. Û eger hij mesela xeraba neûzû billah bike wê roja qiyametê bi ware were hişirkirinê. Îdî ku meriv bi xeraba re were hişirkirin neûzû billah îşê meriv zor e. Meriv di nav taîfa xeraba de be. Lê wexta meriv di nav taîfa qenca de were heşirkirinê Xwedê Teala dibe ku kêmasîne meriv hebin jî hine qusûrê meriv hebin jî Xwedê Teala meriv bide xatirê wa qenca. Qultu inni uhibbu Allah ve Rasulehu. Dibim ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min got min got ez hiş Xweda û pêxemberê Xweda dikim. Qale ente ma'a men ehbebte ya Eba Zer. Ya Eba Zer, tu hiş kî bikê tê bûyî Rebî. Yani eger tu hiş Xweda û pêxemberê Xwedê bikî heqîqî roja qiyametê tê bi wa Rebî. Tê cîranê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bî ew cenneta ku ew tê tê jî tê de bî û tê cemala Rabbê xwe bibînî û werhasilî tê ji ni'metê Rabbê xwe û cenneta wî îstîfade bikî. Ev hedîs jî tebî sehîh e. Ev hedîs Ebû Dawid, Îmam Ehmed, Darimî van zatê mezin teva ev hedîs rîwayet kirine. An Enesin enne raculen se'ele Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem feqale ya Nebiyallah mete sa'a. Ji Hazreti Enes hatiye rîwayet kirin sahabekî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ku xizmetçî wî bû. Dibê şexsekî ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pirsî. Goya pêxemberê Xweda. Goya nebiyê Xwedê ma qiyamet kengî ye. Yani wê qiyamet kengî rabe. Feqale ve ma a'dette leha. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem go goma te ji qiyametê re çi hazir kiriye? Yani vêga qiyamet ku rabe haziriya te jê re heye. Qale ma a'dettu leha min kebirin. Dibê wî şexsî got yani got ya Resulullah wallah min tiştekî zêde ji qiyametê re hazir nekirî. Yani hazirî ke min a zêde tine. İlla enni uhibbullaha ve rasuluhu. Ama tiştekî min tenê heye. Ez hiş Xweda û pêxemberê Xwedê Teala dikim. Yani hijêkirina Xweda û pêxemberê Xwedê Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem di qelbê min de heye. Feqale el mer'u ma'a men ehebbe. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem got insan hiş kî bike wê bû re be. Yani eger em hiş Xweda bikin, em ê inşallah di cenneta Xwedê de bin. Xwedê Xwedê Teala meriv bêxe cenneta xwe, merivê daîmî cemala Rabbê xwe bibîne. Û wexta meriv hiş pêxember bike, ew cenneta ku ew tê de, merivê jî tê de be, merivê cîranê wî be, merivê wî bi wî merivê daîmî wî nakê bibîne. قال أنس لوي حضرت أنس جو فما رأيت المسلمين فرحوا بعد الإسلام أشد مما فرحوا يومئذ. Piştî îslamê ku yanî piştî ku em musulman bûn, bi qasî em wê rojê kêfxweş bûn bi vê gotina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem em ewqa bi tişkî kêfxweş nebûne. Îdî ev ya wiha ye. Meriv hiş qenca bike, meriv xwe bide, merivê xwe bide kêleka qenca. Merivê xwe bide kêleka qenca, merivê axiretê jî bi ware be. Meriv axiretê bi qenca re be, qusûr ne meriv hebin jî wê Xwedê meriv bide xatirê qenca. Wexta meriv hijêkirina meriv ji xeraba re be, merivê xwe bide kêleka xeraba. Wexta meriv xwe da kêleka xeraba, roja qiyametê merivê jî bi xeraba re hişir bibe. Wexta meriv ware hişir bû, neûzû billah, yani xilasiya meriv tune ye. Ev hedîs jî sehîh e. Hedîs yani İmamê Buxarî û İmamê Müslim rivayet kirine. Babu fadlul kebîrî yani qedrê insanê mezin meriv bigire çawa ye di dînê me de. An Ebi Umame ji Ebi Umame hatiye rivayet kirinê enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi sahabîkî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e. Bê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Qale men lem yerhem sagirana ve yucille kebirana feleyse minna. Kesê ku rehmê li piçûkê me neke yani piçûkê ümmeta İslamê, piçûkê musulmana. Kesê rehmê li piçûkê musulmana neke û kesê qedrê mezinê musulmana jî negire ew ne ji me ye. Yani pêxemberê me vî şeklî ev tabîreke zehf muhim e. Zehf muhim e. Heta meriv ji sefa musulmana were hesabê. Heta meriv di nav musulmana de bê hesabê bi îmaneke kamil. Divê meriv rehmê li piçûkê musulmana bike. Meriv gere hay ji wa hebe rehmê bi şefqetê bi ewkê meriv bi wara me'melê bike. Di dînê me de daîmî daîmî tewsiye dike ku meriv li zeîfa rehmê bike. Meriv daîmî li zeîfa rehmê bike. Mesela zaroka rehmê bike, li piçûka rehmê bike, li pîreka rehmê bike. Yani ê ku zeîf in, feqîr û fuqara rehmê bike. Dînê me esas kî wê ev e. Adî jî ve yucîlle kebîrana ê ku qedrê mezinê me negire. Yani divê meriv qedrê mezinê xwe bigire. Dina meriv de mezin gelek tebî ev mezin ji gelek re tê gotin. Mesela ê ku yöneticiyê musulmana yê adil, serokê musulmana yê adil. Ê ku bi edaletê hukm dikin, ê ku bi edaletê îşê xwe dimeşînin. Ha meriv gereke hij wa bike. Meriv qedrê wa bigire. Meriv gotina wa godarî ke. Meriv emrê wan îtaet bike. Ê mesele ixtiyarê meriv. Yaşlî ixtiyarê meriv mesele ê ku pîr bûne, zeîf bûne. Meriv gereke hurmet û qedrê wa bigire. Yani nas be ne nas be. Madem yekî ku mûyê wî spî bûbe û ixtiyar be, wexta meriv rastî wî hat, îcabinde meriv ji ber ve rabe, meriv rastî wî hat meriv selamê lê lê bike, meriv meriv nekeve pêşiya wî. Bu şeklî bi qasî îmkanê xwe meriv hurmet û qedir bidiyê de. Weya xwe jî mesela alimê İslamê. Didî ê ku ilmê we heye bi ilmê xwe ji meriv mestirin, bi ilmê xwe ji meriv mesele yanî zêdetirin. Wexta meriv rastî we hat, meriv di civata de, di ewka de, di wekî dî de mere hurmeta wa di qelbê meriv de hebe, meriv bi cem de yanî ji ber wa ve rabe, meriv kare destê wan maç ke, meriv wa bide pêşiya xwe, meriv nekeve pêşiya wa, meriv gotina wa godarî ke, meriv goyê xwe bide nesîhetê wa. Wê şeklî meriv qedir bide wa, hurmetê bide wa. Ya jî wekî dî. Te dî bavê meriv, bavê meriv te dî mezinê meriv e. Wexta meriv îca meriv û bavê xwe be, meriv meriv nede pêşiya wî. Hat meriv ji ber ve rabe. Meriv qedrî bigire, meriv li gotina wî godarî ke. Meriv bi qasî îmkanê meriv îtaet bike. Bu şeklê hanêke yanî bira hurmet û qedrê bavê meriv ba meriv hebe. Bi meriv re xeyîdî meriv dengê xwe neke, meriv sukût bike. Bu şeklê hanêkê meriv hurmet û qedir bide bavê xwe. Çima? Çunku mezinê meriv e. Îdî pêxemberê me gotiye kesê qedirê mezinê me negire ne ji me ye. Ha îdî mezin bi çi şeklî be ne mesele ye. Mesele ku yanî mezin be û meriv jê biçûktir be meriv divê qedirê mezinê xwe bigire. Babu iclalul kebîrî hurmeta insanê mezin. عن الأشعري أشعري هاتي رواية كرين قال إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم. قوتية جي حرمت حرمتا خدای جل جلاله ku meriv hurmeta Musulmanê ku mûyê wa spî ne bigire. Însanê Musulman be û mûyê wî spî bûbin, ixtiyar bûbe, emrê wî pêş ve çûbe. Meriv wexta hurmeta wî bigire, meriv hurmeta Xwedê digire. Çunku Xweda emir kiriye bi vê. Wexta hurmeta emrê Xwedê li ba merivê hebe, merivê hurmetê bide ixtiyarê Musulman. وحامل القرآن غير الغالي فيه ولا الجافي عنه. İnsanê alim ku Qur'anê zane. Ha hifz kiriye Qur'an hafize ve ya xwe jî ilmê Qur'anê emr û nehyê Qur'anê zane. Alim e. Ha ev insanê hanêkê wexta meriv hurmeta wî bigire meriv hurmeta Xweda Celle Celaluhu digire. Lewra Xweda emir kiriye vê. Ama di şertê vê hene. Şertek jî insanê ku alim be gerek ew insan di çerçofa di daîra ilmê de hereket bike. Helal û heramê Xwedê de. Zêde neçe. Wilo ji kîsî xwe tişta nebêje. Ji kîsî xwe yanî ilim çi bêje, ayet, hedîs çi bêje wê bêje. Ha. İnsanê wilo yani Tirkî dibê aşirî gere insan aşirî neçe. Bi Arabî dibê gulu. Yani gerek aşirî neçe. Yani çerçofa emrê Xwedê çi be wê bêje ji insana re. Ji kîsî xwe tişta nexe serê. Adî jî bi ilmê xwe emel bike. Wilo ji ilmê xwe dûr nesekine, yanî bi ilmê xwe emel bike. İnsan hene alim in ama bi ilmê xwe emel nakin. Neûzü billah ji insana re ji musulmana re dibine yanî örneka nebaş, dibine nimûna nebaş. A ev insanê wilo jî merv hurmetê nedewa. İnsanê ku bi ilmê xwe alimê bi ilmê xwe emel neke meriv hurmetê nediyê. Alimê ku aşirî here meriv hurmetê nediyê. Ê ku ifrat jî ifratê jî bike meriv hurmetê nediyê. Ê tefrît jî bike meriv hurmetê nediyê. Ê zêde jî here meriv hurmetê nediyê. Ê ji ilmê xwe dûr bimîne bi ilmê xwe emel neke meriv hurmetê nediyê. Alimê amil ku bi ilmê xwe emel dikin, ha hurmetdayîna wan hurmeta Rabbê kaînatê ye. Ve ikrame zi sultanil muqsiti û hurmetdayîna wan serokê musulman ê ku sewq û îdara musulmana dikin Siyasetçiyê musulman ê ku sewq û îdarê dikin ama bi edalet dikin. Ne bi virra û bi hîla û bi ewdalevêra û bi zulmê û bi zorbatiyê û bi tehdîda û bi filan û bêvana ne bi vê. Bi edalet li gorî hukmê Xwedê, li gorî helal û heramê Xwedê. Bi wî şeklî heq û hiqûqê musulmana muhafaza bike. A ev însanê adil ê ku sewq û îdara musulmana dikin, yöneticiyê musulman, siyasetçiyê musulman, ê ku serokê musulman, rehber û rêzanê musulman. A meriv hurmet bide wa. Wexta meriv hurmet bide wa ji ber wa verabe, destê wa maç ke, meriv çi qîmet û qedir bide wan lê hêjaye, ev ya weke ku meriv ji Xwedê re bike. Babu muanaqatu sabiyyi Meriv zaroka bide ber dilê xwe çawa ye? Di dînê me de şefqeta li ser zaroka û ku meriv wilo hij wa bike wa bide ber dilê xwe. An Ya'la ibn Murra ji Ya'yê kurê ibn Murra hatiye riwayetkirin ennehu qale dibê wiha gotiye Xerecna ma'a nebî sallallahu aleyhi ve sellem bê rojkî em Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem re derketin. Em derketine rêkî. Ve du'îna ila ta'amin em yani ji mal derketin em hatibûn dawetkirin bi bal xwarinekî ve. Yani ziyafetekî ve. Yani şexsekî Müslüman em û Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dawet kiribû ne xwarinê. Bê em jî ji bo wê yekê em derketin. Fe îza Huseynun yel'abu fi tariq. Me nêrt ku Hezretî Huseyn tornê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, neviyê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di rê de dileyîst. فأسرع النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم دبي عجله كر لس كر أمام القوم البيشيا قوم يعني البيشيا حوالي خوا وان إنساني كو بيرابون ولو عجله كر دا بيشيا وا ثم بسط يديه پشت ولو دستي خوا vekir ولو دستي خوا vekir فجعل الغلام يفر مرة ها هنا ومرة ها هنا. Yani Hazreti Hüseyin geh viya li draviya geh viya li draviya û pêxember jî wilo dikeniya ve yudahikuhu nebiy sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jî pê re dikenî wilo dida wilo berpê diçû heta exedehu heta wî girt. Tabi ew jî bi Resulullah re dileyîst û lo bi Resulullah re dileyîst vî alî wî alî direviya ji berê û Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jî pê re dikeniya û heta wî çû ber pê çû heta wî da ber dilê xwe. فجعل إحدى يديه في ذقنه والأخرى في رأسه. Destekî xwe xiste bin çena wî, destekî xwe jî danî ser serî wî. ثم اعتنقه piştre wî da ber dilê xwe. فقبله wî maç kir. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم بطير الرسول صلى الله عليه وسلم قال حسين مني وأنا من حسين. حسين جمنه يعني تورني منه نبيه منه جنسلا منه جمنه. أجيش حسينم. Yani weke carna meriv meriv mesela meriv ji zarokê xwe re dibê bavo. Meriv ji zarokê xwe re carna meriv dibê bavo. Yani ji hejêkirina zêde weke ku tedî weke bavê meriv be meriv wilo jê hez dike meriv ew dike meriv dibê bavo. Bi şeklî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jî gotiye ez jî ji Huseynim. Ehebb Allahu men ehebbe Huseyna. Kesê hiş Hezretê Hüseyn bike, hiş Hüseyn bike, Xweda jî jê hez bike. Wilo dua kir. Ehebb Allahu men ehebbe Hüseyna. Xweda hiş wî însanî bike ku hiş Hüseyn bike. Wel Hüseynu sibtun min el asbat. Hüseyn nevîkî ji neviyê min e. Vî şeklê hanê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hijêkirina xweş Hezretê Hüseyn re nîşan da. Di wir de jî dersek da sehabiya. Yani sehabiya re ew kir go yanî hûn ê divê hûn hiş Hüseyn bikin. Lewra Pêxember Xwedê Teala Celle Celaluhu heta roja qiyametê wê çi çêbe? Xweda bi pêxemberê me dabû hînkirin halê ummeta wî, halê insaniyetê. Ji wexta wî heta qiyametê Xwedê pê dabû hînkirinê. Pêxemberê me jî bi gelek furseta di îstîqbalê de tiştê ku çêbin rê nîşanî sehabiya dida. Pêxember zanîbû ku wê çi were serê Hezretê Huseyn. Wê Yezîd çi bi serî bikin. Wê Yezîd çi muamelê wê pê re bikin. Mesela Kerbelayê Xuda nîşanî wî dabû. Bi wî şeklê hanê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem rê nîşanî sehabiya dida. Yanî digo wexta ku ew roj werin bi îşareta xwe ew roj werin terefê Hüseyn bigirin. Wexta ew rojê teng û zor û zehmet bi ser Hüseyn de werin û hiş Hüseyn bikin. Hûn zanibin ki heq li terefê wî ye. Vî şeklê hanekê pêxemberê me rê nîşanî me daye ji bo ku em riya xwe şaş nekin. Ve ew roj hatin. Ê ku terefê Hezretî Husên girtin xilas bûn. Wê bikevne inşallah bikevne ber şefaeta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de. Çunku Xweda hijwan kiriye. Pêxemberê me gotiye Xweda hijwa insana bike ku hij Huseyîn bikin. Ama ê ku bûne terefê Yezîda û ê ku xwîna neviyê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ew ê ku pêxember ewqa hijê kirî, wî dayî ber dilê xwe, maç kirî, jê re dua kirî, gotiye ez Huseyîn im, Huseyîn ji min e. Vî şeklê hanekê dua ew kiriye, hijêkirina xwe jê re îfade kiriye. Ê ku hiş Hezretê Huseyn nekirin û pê re neyartî kirin û xwîna wî rijandin û xwîna ehlê beytê rijandin û xwîna misilmana rijandin û wan bê av hiştin û wesair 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 tiştê ku kirin. Yani tarîxê de tiştê wisa derbas nebûne wehşeta wisa, zulma wisa, te'da wisa ya derbas nebûye. Ha dua roja de ê ku ew tijî kirin wê bikevine ber ğedeba Xwedê Teala Celle Celaluhu de. Kevne ber ğedeba Rabbê kainatê de. Îdî hinek hene, hinek insanê bedbext hene. Hinek insanê nankor hene. Hinek insanê zalim hene. Ku tevî dibêm ji ümmeta pêxemberin. Ama sibê heta êvarê hevaltiya Yezîda dikin. Methê Yezîda dikin. Dixwazin Yezîda ê ku xwîna Resulullah, xwîna torinê neviyê Resulullah rijane dixwazin wa bibine cennetê. Ji wan re dua dikin, evûqatiya wan dikin, wa mudafaa dikin, hijêkina xwe ji wan re nîşan didin. Heta ji qeweta wa tê dixwazin îfade bikin ku Hezretê Huseyn di wê herba xwe de ku li ber Yezîda rabûyî dixwazin îfade bikin ku xeta bûye, yanlış bûye, di xetayê de bûye, dixwazin wî şeklî îfade bikin. Tar di meyla qelbê wan li ser Yezîda ye. Meyla qelbê wan ne li ser tornê neviye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e. Nevî meyla qelbê wan li ser Yezîda ye. Çünkü insan dilê wî li ser kî be wî müdafaa dike. Ha. Dilê wî wê wehşetê meriv li heywana bike wê wehşetê insan nikare wê wehşetê müdafaa bike. Ne li insanekî, ne li neviye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Meriv li kafira jî wê wehşetê bike, meriv li heywana jî wê wehşetê bike, meriv nikare ê ku wê wehşetê kirin müdafaa bike. İdî ya Rabbî tu şahid bî. Em terefê Hezretê Hüseyin. Ya Rabbî em hij wî dikin. Ya Rabbî em terefê wî ne. Ya Rabbî em neyarê Yezîda ne. Ya Rabbî tu laneta xwe li Yezîda bikî. Ya Rabbî ê ku wê zulmê wê te'dê bi neviyê pêxemberê te re kirin, Ya Rabbî tu laneta xwe li wa bikî, tu wa ji rehma xwe bêpar bihêlî. Ew ê ku ewqa dilê pêxemberê te şikandin ve dilê ummeta Îslamê misilmana şikandin, wî şeklê hanê, Ya Rabbî tu şahid bî. Em li wî terefî ne tu jî me li wî terefî qebûl kî. Babu meshu re'si sebiyî, Meriv serê sebiya mesih bike çawa ye? Ew lo destê xwe ser serê zaroka de bibe. An Yusuf bin Abdullah bin Selam ji Yusuf hatê riwayet kirin kurê Abdullah bin Selam. Abdullah bin Selam alimekî Yehudî bû. Wexta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çû Medînê Müslüman bû. Alimekî zehf mezin bû, ji Xwedê tirs bû. Müslüman bû. İdî sabîkî wî çêdibe na tîne ba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Qale semmani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yusufe ve eq'adeni ala hicrihi ve mesaha ala ra'si. Sabîkî wî çê dibe tîne ba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jî wî dawa xwe de rûdinîne. Destê xwe ser serê wî re wî re dibe. Û pêxemberê me wilo pê şa dibe navî wî jî datîne Yusuf. Wî şeklê hanekê îdî ev Yusuf ev hedîs ev rîwayet kiriye dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ez xistime dawa xwe ez rûniştandim û destê xwe ser serê min re bir û navê min danî Yusuf. Yani meriv tedî pêxemberê me di her xisûsî de ji me re nimûneye ji me re örnek e. Ji ber vê nakê em meriv hij zaroka bike baş e. Meriv navê xweş li wa ke baş e. Bilxasa navê enbiya a ê pêxembera ê navê wilo xweş. Ne navê kendal û zinar û nizan çik û van ki navê berredayî na navê enbiya ê Xwedê, navê Saliha, navê Qenca, Abdurrahman, Abdullah, Ebûbekir, Elî, Hesen, Huseyn meriv va navê wiha xweş Umer, Usman meriv va navê xweş li zarokê xwe ke. Navê insanê salih meriv li wa ke belkî Xwedê Teala jî wa jî wek wan salih bigerîne. Li vê dê ewka me zemanê me qediya. Heta nekî bernameke nû û tevde emanetî Xwedê bin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.